Silav rojbaş şevanno. İro divê saetê te dixwazim ji were bültenekî navberê pêşkêş bikim. Mijara me ya esasî jî daxuyaniya dawî ya besê xweza te hevseroka keçekê di derbarê îmraliyê de agahiyên girîng dide, fikra rêxistina xwe beyan dike. Berê ku em behsa mijarên cuda ê rojevê bikin, ez dixwazim sirf em vê daxuyaniyê bi hev re parve bikin yan jî ez ji were pêşkêş bikim. Daxuyanî gelekê dirêj e, bi qasî saetekî di televizyona medya haberê de axifî, lê qismê ku ez texmîn dikim we eleqedar dike, ez dixwazim bi were parve bikim. Eger hûn amade bin ez dest pê bikim, hevalên ku xwe nagînin weşana zindî ji kerema xwe re biçin serî, ji serî vegodarî bikin. Di bültena êvarê de em ê behsa bûyerên din ê rojevê bikin. Ez dibêjim qey divê saetê de em sirf cih bidin daxuyaniya besêhozat wê baştir be. Em hema dest pê bikin. Ka ez binêrim, hûn ji min re bêjin deng baş e, ez hema ji bo min temam e. Ji bo ez emîn bim ku dengê min digêje we min her tişt eyar kiriye. We goterî yani ji vê derê xweş xuya dike. Süper. Wekî din eger tiştekî awarte çêbe ez li benda peyamê we me. Süper, tamam. Ecevit Gökalp mala te ava. Jan Roj tu jî li vê derê silav ji te re. Ka binêrin besêhozat çi dibêje di derbarê vê pêvajoya li Tirkiyeyê de. Di navbera heyeta îmraliyê partiyên siyasî Tirkiyeyê em cih bidin fikra besêhozat. Yek. Em biçin serî. Ez pir naxwazim şîrove bikim. Ez tenê ji were ragihînim me dibêjim qey bes e. û ji xwe li gor dilê xwe şîrove bikin tê çi manê. Yani yek tiştek ku yek ji xalê ku bala min kişandiye ji were bêjim, dibêje dibe ku di rojên pêşî de bangekî ji îmraliyê were. Wisa dibêje. Ha. Agahî girtine negirtine nizanim ama heta niha tu peyam nehatiye. Tu mesaj, daxuyanî fermî gayrî fermî. Ji me re tiştekî nehatiye. Ama em zanin dibe ku di rojên pêşî de ji bo me yani bangek ku xîtabên ve bike were dayîn. Ev bala min kişand vê yekê. Wekî din jî piştgiriyekî pir ciddî dide hewldanên ji bo avakirina yekîtiya Netewî. Yani xebatên yekîtiya Netewî ku li Rojava Kurdistanê pêk tê, piştgirî didin vê xebatê. Wekî din jî niha ez ê ji were bêjim. Hevseroka Konseyê Revebera Keçekî Besîhozat beşdarê bernameyeke taybet ya televizyona medya haberê bû, mijara pêvajoyê nirxand. Besîhozat wiha dibêje. Heta niha ji aliyê dewleta Tirkiye ve tu gavên berbiçav nehatin avêtin. Ji bo pêşketina pêvajoyê, çareseriya demokratîk ya doza Kurd û bi dawîkirina şerê heyî tişta pêwîst rakirina tejîtê ye. Divê ji bo rêbera poş şert û mercên jiyana azad, ewlekarî, şert û mercên tenduristî û xebatê bêne avakirin. Bêyî aferandina van şert û mercan, ne mümkün e ku rêbera po rola xwe bilîze, bixebite yan jî bang li civakê bike. Di şert û mercên tejîtê de, di şert û mercên îşkenceyê de ev yek nikare pêk were. Besîhozat mînaka Mandela dide û wiha dibêje. Li Afrikaya Başûr pêvajoya çareseriyê, pêvajoya aştiyê çawa pêşket? Ev bi guhertina şert û mercên Mandela pêk hat. Ji bo Mandela şert û mercên jiyana azad û xebatê hate dayîn. Bi her kesî re tekilî danî, hevdîtin pêkanî, nîqaş kir, nêrînên xwe parve kir, bangê xwe kir, peyamê xwe ji her kesî re gihand. Ev hemû piştî ku ev şert û mercên tejîtê hatin rakirin pêk hatin. Şert dema werin amadekirin jî divê ev tenê ne rasterast be. Yani têrê nake. Divê fermî be. Ji ber vê yekê divê qanûneke li parlamentoyê were derbas kirin. Beriya ku tiştan ji rêber a po bixwazin, ji bo mafê hêviyê divê di parlamentoyê de qanûn bêne derxistin. Ji bo vê yekê divê parlamento demil dest li hevkom bibe, qanûnan derbixe. Li derve li hundir tengavbûn û xetimandineke ciddî ya dewleta Tirkiye heye, bi taybetî ya AKP. Geşedanên li herêmê jî li ser vê yekê zêde bûne. Ew di nava dewleta Tirkiye de di desthilatdariya heyî de rêlber fikr û tirsekî vekir. Yani ez bar dikim rojnamevan jê dipirse
Çi bû sedem ku AKP hewce dît gavekî bi vî awayî bavêje û heyet bişîne Cem Rêzer Abdullah Öcalan. Ez bawer dikim bersiva vê pirsê dide. Ji ber vê yekê dibêje şert û mercên li derve ê hundir AKP mecbûr kir ku bikeve nava hewldanekî bi vî rengî. Ha çiqas diçe serî em nizanin. Wekî din medyaya desilatê şerekî taybet ya psikolojîk ya dijwar dimeşîne. Hewl dide her kesî bixapîne. Dibêjin çi? Partiya Karkerên Kurdistanê qediya xilas dibe, ew ê teslîm bibin, ya wê bêne kuştin ya jî wê bêne veşartin bi propagandayên bi vî rengî hewl didin rewşeke ku wan qezenj kiriye, mîna ku wan qezenj kiribe, mîna ku Partiya Karkerên Kurdistanê têk çûbe, mîna ku Kurd dawa Kurd têk çûbe, bi vî awayî tevdigerin, bi vî awayî dixwazin atmosferekî biafirînin. Bi vê re têkçûna xwe dixwazin veşêrin ji raya giştî, dîsa xwe dixwazin bi hêz nîşan bidin. Nîqaşên bi vî rengî dikin. Dibêje Besî Hozat. Wexta ku mirov li rastiya polîtîkayê heyî dinêre, ev desilat naxwaze şer bi dawî bibe. Ev jî tespîtekî gelekî balkêş e. Yani desilatdariya AKP dixwaze şerê li Kurdistanê bidome, dixwaze êrişê ser gerîla bike û gerîla jî parastina xwe bike. Yani ji kaosê xwe xwedî dike niha ez ê hevoka Besî Hozat ji we re bixwînim. AKP MHP behsa MHP nake, behsa desilatê dike. Hûn zanin berê di zimanê rêveberên kecekî de tim digot desilata AKP MHP lê aniha tenê dibêje desilat. Behsa MHP nake. Ew jî tiştekî yani hûn jî hewl bidin ka di guherîna di axaftinên rêveberên kecekî de guherîn hûn dibînin nabînin. Mesela di axaftina wî de ya îro de miqet behsa ew ê nedît. Behsa hêzên hegemon nake. Dijberiya Amerîkayê nake, dijberiya İsraîlê nake. Min tiştekî wisa nedît mesela. Behsa hêzên navnetewî nake. Tenê dibêje hatina hêzên navnetewî ya herêmê, guherînên li herêmê bû sedem ku AKP bikeve nava tirs û panîkê. Ew qas. Ama di daxuyaniyê berê de hêzên hegemon tim rojev bû. Naxwaze pirsgirêka Kurd bi rêbazên demokratîk were çareserkirin, behsa desilata Tirkiye dike. Ji ber ku eger pirsgirêka Kurd were çareserkirin, wê şer bi dawî bibe. Ma ev desilat wê çawa karibe xwe xwedî bike? Ev desilat ji şer, ji kaosê, ji krîzê xwe xwedî dike. Ji dijberbûnê xwe xwedî dike. Eger pirsgirêka Kurd bi rêbazên demokratîk were çareserkirin, Tirkiye demokratîk dibe. Li holê êdî şer namîne, dijberî jî namîne, bêedaletî jî namîne. Pirsgirêka Kurd, pirsgirêka demokrasî jî namîne. Pirsgirêka edaletê namîne. Bêhukukî, bêedaletî namîne. Ew ê ji ku derê karibûn xwe xwedî bikin? Ji ber vê yekê her tim şer sor dike desilat. Dijminahiya Kurdan dike, heta ku jê tê li her derê êrişê xwe dijwartir dike. Êrişên qirkirin û dawgerkeriyê li Rojavayê Kurdistanê li her derê Kurdistanê didomîne, li başûr jî. Li gel dijberiya desilatê, daxwaza çareseriya demokratîk ya pirsgirêka Kurd heye di nava dewletê de. Ev bala kişand, ev jî balkêşe, di nava dewletê de baskek heye ku heqeten çareseriya doza Kurdî dixwaze. Dibêje, di vê çarçovê ez dubare dikim giring e, li gel dijberiya desilatê, daxwaza çareseriya demokratîk ya pirsgirêka Kurd heye di nava beşekî dewletê de. Rêbertî ev yek hîs kir û dît. Dixwaze piştgirî û hêzê bide vê baskê di nava dewletê de. Divê ev aliyê di nava dewletê de bi tenê neyê hîştin. Di serdema AKP'de dem bi dem aliyên wisa derdiketin, yani salên borî de. Di 2005 de nêzîkatiyekî wisa di nava dewletê de pêşket. Lê AKP ji bo berjewendiyên xwe, ji bo berjewendiyên desilatdariya xwe ev alî istismar kir. Ev yek veguherand amûreke polîtîk. Nêzîkatiya di nava dewletê de cewsand, tasfiye kir. Ji bo AKP dîsa xirab neke, divê hemû komên civakî, komên rêxistinên girsî yên demokratîk, saziyên civakî, Elewî, Jin, Ciwan, hemû hêzên demokrasî, hemû beşên demokratîk, hemû bawerî, yani her kesên demokrasî, aştî, adalet û azadiyê diparêzin, divê xwedî li vê pêvajoyê derkevin. Bi xurtî werin têda ciyê xwe bigirin. Yani qet nebe xirab nekin. Ji bo
serketina pêvajoyê divê tê bikoşin. Niha serketina pêvajoyê de hûn ê bibêjin ma çi fayda me heye? Fayda we heye têda. Yani eger aramî huzur çêbibe li rojhilata navîn qet nebe li her çar dewletên ku Kurdistan perşê kirine, êdî xwîn narije. Kurd dikarin bigêjin xweseriya xwe. Ha eger hûn bibêjin na em xweserî naxwazin, em tiştekî din dixwazin, wê demê şer dibe hûn werin şer bikin ama dibe hûn tê bikoşin. Yani şert wisa ye. Em dewam bikin, em zêde şîrove nekin, baş e. Dibêje Besî Hozat heta niha me rast e. Heta niha dibêje me rêbera xwe tu peyam tu name negirtiye. Tiştekî nehatiye. Yani ne name ne jî peyameke rast nehatiye. Lê em li bendê ne ku wê were. Gava ku hat em ê binirxînin. Em ê li gorî wê tevbigerin. Em dikarin vê bibêjin. Lê heta niha nehatiye. Em difikirin ku wê were. Em li bendê ne. Mesela ev jî pir balkêş e. Tu çawa difikirî ku wê were? Wê demê hin aliyan agahî dane. Belkî jî naveroka bangê eşkere kirine. Dibe em li bendê ne ku were. Em difikirin ku wê were. Ji ber ku pirsgirêka Kurd heye, çek heye. Mesela niha behsa şertên ew dike, çekdanînê dike. Çima îro hala hazir di nava Kurdan de şert û merç nemüsaidin ji bo ku Kurd çekan berdin. Behsa vê yekê dike, ka em binêrin çi dibêje. Çek çima heye? Çek îro çima di destê Kurdan de heye? Ji ber ku pirsgirêka Kurd heye. Eger polîtîkayên li ser gelê Kurd yên tinekirin tune hesibandinê qirkirinê, yani polîtîkaya reşemekirinê, polîtîkaya reşeme bi zimanê Kobanî û Efrîniyan, eger tune biya, wê demê tekoşîna çekdarî jî wê pêş neketa. Yani PKK jî wê ava nebiya. Sedema avabûna Partiya Karkerên Kurdistanê destpêkirina tekoşîna çekdarî ya di sala 1984 de ev tekoşîna bi heybet ya ku bi tevî berdêlên gelekî mezin baweyekî bi biryar dewam dike, mezin dibe, çima derket holê ji ber polîtîkayên tunehesibandin û tunekirinê ên li ser gelê Kurd pêkhatin. Ev sedem hê jî ji holê ranebûne. Yani sedemên derketina şerê çekdarî ji holê ranebûne. Baş e? İncî. Heta ku pirsgirêka Kurd berdewam dike, wê çek jî hebe. Ji kerema xwe re guh bidin vê paragrafê. Ev gelekî mühîm e. Yani di roj ew heval û dostên ku vê pêvajoyê pir rexne dikin yan jî derdorên kecekê pir rexne dikin, bila guh bidin vê daxuyaniyê çi dibêje? Yani ev tekoşîna biheybet ya ku tevê berdêlên mezin baweyekî bi biryar dewam dike û mezin dibe ji ber polîtîkayên tunehesibandin û tunekirinê yên li ser gelê Kurd. Baş e? Heta ku ev sedem ji holê ranebin, çek nayne berdan. Heta ku pirsgirêka Kurd berdewam bike, wê çek jî hebe. Tekoşîn berxwedan wê tim berdewam bike. Bêyî ku pirsgirêka Kurd were çareserkirin, wê gelê Kurd çawa karibe parastina xwe bihêle ser kesên de. Em çawa dikarin milletê Kurd bê parastin bihêlin heta ku doza Kurd hal nebe? Madî çi bibêje? Li ser gelê Kurd şerekî qirkirinê tê meşandin. Şerê tunekirinê heye. Heta ku dawî li van polîtîkayên tunekirin û qirkirinê neyê gelê Kurd wê çawa weke qurbaniyan radestê vê çarxa qirkirinê bike û xwe bê parastin bihêle? Çawa mümkün e? Milletekî çawa dikare xwe bê parastin bihêle? Milletê xwe weke qurbaniyan radestê vê çarxa qirkirinê bike. Heta mesele hal nebe. Ma ev qas berdêl, ew qas destkeftî, ew qas nirx û qîmetên azadiyê bîle sebeb hatin dayîn.
Yani jî bîla sebeb hatin bi dest xistin dibêje besî hozat. Elbet na. Ji ber vê yekê bi qasî ku şerê qirkirinê berdewam bike, polîtîkeyên tune hesibandin û tunekirinê berdewam bike, heta ku pirsgirêka Kurd li ser bingeheke demokratîk neyê çareserkirin, wê tekoşîn, wê berxwedana çekdarî jî her berdewam bike. Di vê mijarê de eger dewlet niyeta xwe ya baş nîşan bide, îradeya xwe nîşan bide, polîtîkayeke çareseriyê bi pêş bixe, bi rêber rapora eger rûnê ser masê, wê demê elbet ev mijara çekan jî wê were nîqaşkirin. Were nîqaşkirin, ne ku were berdan. Dewleta Tirkiye niha di nava duduliyekê mezin de ye. Dizane ku dî ev pêvajo bi vî rengî berdewam nake. Çi bike jî nikare rê li ber têkoşîna gelê Kurd ya ji bo azadiyê bigire. Êdî li seranserê cîhanê li her çar perçeyên Kurdistanê rastiya gelekî Kurd ê gelekî zana, gelekî xwedî îrade, xwe bi rê xistin kirî û polîtîkbûyî heye. Yani rastiya milletê Kurd li holê ye. Dewleta Tirkiye niha li her derê li dijî Kurdan, li dijî gelên herêmê şerekî ciddî dimeşîne. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê şerê qirkirinê dimeşîne. Her roj bombe li sivîlan dibarîne. Cihên xizmetê yên sivîlan bombe dike. Sûçê şer pêk tîne. Sûçê li dijî mirovahiyê sûçê qirkirinê pêk tîne. Di rewşekê bi vî rengî de çawa dikare qala aştî yan jî pêvajoya çareseriyê bike? Ev ne pêkane, ne mümkün e. Ji ber vî yekê ji vê rewşê re pêvajoyê aştiyê yan jî pêvajoya çareseriyê nayê gotin. Nikare were gotin. Kes nikare vê îdia bike. Bi vê wesîlê di şexsê bavê Teyar de, di şexsê Menîce Heco Heyder de, şehîdên Qereqozaxê, şehîdên Bendava Tîşrinê û ê her derê em hurmet behezkirin bi minnet bibîrtînin. Dibêje besê hozat. Qesede YPG, YPJ gelek şehîd dan, wan jî bi hurmet, bi minnet behezkirin bibîrtînin dibêje. Niha basa meseleyên li Sûriyê jî dike, bi çend hevokan ez ê ji were bixwînim. Niha dibêje li qada Ereb li rojata navîn Erebistana Siûdî hevrekekî gelekî ciddî yê dewleta Tirkiyeyê ye. Erebistana Siûdî li ser Heteşê Heyet Tehrir el Şam xwedî bandorekî gelekî ciddî ye. Li Sûriyê bandora xwe zêde dike Erebistana Siûdî. Li başûrê Sûriyê jî xwedî bandorekî ciddî ye. Niha bi rêveberiya hêyî ya Şamê re di nava têkiliyeke xurt de ye. Di heman demê de İsraîlê jî bi Erebistana Siûdî re têkilî danî. Hûn jî zanin di çarçoveya peymanên İbrahîm de cih girt, ev têkilî gav bi gav xurttir dibe. Di navbera İsraîl û Erebistana Siûdî de Erebistana Siûdî li herêmê hewl dide ve guhere hêzeke hegemonîk. Niha di nava xwe de reformên ciddî çê dike. Ev yekê dî ne ew Erebistana Siûdî ya berê ye. Sûriye wê li gorî berjivendî û ewlekariya İsraîlê were dîzayn kirin. Di vê dîzaynê de wê Erebistana Siûdî bi roleke ciddî rabe. Yani rola dewleta Tirkiye êdî dikeve. Dijminahiya li Kurdan dibe sedem ku Tirkiye bi tenê bimîne di cîhanê de, bi taybetî li rojata navîn. Tesîra Tirkiye ya li ser Sûriyê jî tune biye. Eger Tirkiye dest ji van polîtikayan bernede, dibe ku destkeftiyên xwe yên li herêmê, destkeftiyên xwe yên li cîhanê bi temamî ji dest bide wenda bike, dibe ku bi tenê bimîne. Niha ev yek hebanna. Me çi gotibû? Ka dîsa jî peyam tên çi dibêjin mana ya? Mana çi dibêjin di derbarê İmraliyê de peyam tên ez bar dikim tiştên baş in, xirab in. Na. Di derbarê Yeketiya Netîwî de çi dibêje? Tamam. Em cî bidin vê mijarê, ev jî mijarekî gelekî mühîm e. Yani hevdîtina di navbera Mazlûm Kobanî û Mesûd Barzanî de bawer dikim xuya ye li Qendelê jî bûye sedemê kêfxweşiyê piştgirî didine.
Di nava şert û mercên şerê cîhanê yê sêyemîn de ku li Kurdistanê li rojhilata navîn diqewime, yeketiya netewî ya Kurdan carekê din kete rojevê dibêje Besî Hozat. Eger yeketiya Kurdan pêk were, dikarin di dîzaynkirina herêmê de roleke bi bandor bilîzin. Dikarin statûya xwe ya siyasî nasnameya xwe bi dest bixin. Dikarin hebûn û azadiya xwe misoger bikin, bixin bin garantiyê. Lêbelê eger Kurd ji hev perçe bimînin, di vê pêvajoyê de dikarin bê bandor bimînin. Dîrok niha firsendên gelekî giring pêşkêşî Kurdan dike. Besî Hozat dixwaze çi bibêje? Dîrok niha firsendên gelekî giring pêşkêşî Kurdan dike. Kurd li herêmê bûne hêza herî diyarker. Hêza diyarker yani Kurd çi bibêjin? Dikarin bandorê li projeyan bikin. Dikarin qedera rojhata navîn diyar bikin. Yani bê Kurdan edî tiştekî nabe. Ji bo vê jî pêdivî bi yeketiya Kurdan heye. Hem yeketiya civakî û hem jî a rêxistinên Kurdan. İjar Kurd li herêmê bûne hêza herî diyarker. Di siyasetê de, di hevsengiyên herêmê de aktorekî bingehîn e. Di nava vê konjonktûrê de yeketiya demokratîk ya Kurdan gelekî giring e. Di nava gel de pirsgirêka yeketiyê ji xwe tune ye. Hişmendî, rih, hestên netewî gelekî xurt de îro. Dema ku êriş li ser ciyekî tê kirin, li her derê piştevanî reflekseke netewî tê nîşandan. Em jî piştgirî didin van hewldanan. Li Rojavayê Kurdistanê hewldanên bi vî rengî hene, ev hewldan jî gelekî hêjan e, em jî amade ne weke rêxistin bi her awayî tevkariyê lê yeketiya netewî bikin. Ev pêvajo ji bo pêkanîna yeketiya demokratîk ya Kurd weke wezîfeyeke bingehîn li pêşberî me ye, dibêje Besî Hozat. Êdî çi bêje hevan me? Daxuyaniya Besî Hozat ew qase et bêjim ez nekevim nava mijarê din ji bo min ev bû armanca min xwe bigînim we û daxuyaniya Besî Hozat ev seroka kêjekê weke arşîv di qeydan de bihêlim sibê du sibê lüzum dike ka çi hatiye gotin. Mesela herim binêrin di vîdeoyê me ê sê çar mehberê de rêveberên kecekê çi gotine me qeyd kirine pir balkêş e wekî îro daxivin. Hatta bangên dewleta Tirkiyeyê wê demê weke bangên weke teklîfeke bê exlaq pênasê kiribûn. Hatta cara yekem me eşkere kiribû bangên dewleta Tirkiye weke bê exlaq me jî pênasê kiribû bawer dikim berê ku were gotin jî. Çünkü banga teslîmbûnê ye. Yani eger hûn wisa nekin em ê we qir bikin. Ev bê exlaqî bû. Îja wisa ket rojevê. Ez li peyamê we dinêrim ka çi hêçtine û paşê jî di bültena êvarê de em ê bi hev rabin. Ez ê xeber bidim we saet 6 dibe 6:30 dibe tam nizanim. Hûn jî her hebin mala we ava. Ez peyamê pir xweş dikirim ji we. Îro kîjan roje? Îro duşemye sêşemye îro. Edî me rojî tev li hev kirine îro sêşemye. Tamam e. Sêşemî problem tune. Çarşemye em ê bernameyekî sürpriz çêkin ji wera çarşemê. Pêşemî jî ji xwe gotinya we ye. De baş e bi xatirê we silav rêz her hebin. Çi dikim bikim bila vêdeo beşkirima xwe re.